از میناکێک نەتەوەپەروەری ji we re pêşkêş dikim ku ew jî Xelîl Xeyaliyê mûtkî ye. Mîna her beşek milletperweriyê di beşa ziman de jî xelata pêşbaziyê ya wî ye. Wî alfabe û rêzimana ku bingehê zimanê me ye çêkiriye. Vî zatêhan numuneyek milletperweriyê nîşan daye û ji bo zimanê me yê ku muhtacê temamkirinê ye bingehek daniye. Ez cehlî milletperweran re tewsiye dikim ku li pêrêşa wî herin û zimanê me li ser wê bingehê ava bikin. Belê, ev gotin li ser ked û xizmetên Xelîl Xeyalî yên li ser zimanê Kurdî gotinên Bediüzzeman Seîdî Kurdî ye. An ku dema ku Seîdî Nursî hê Seîdî Kurdî bû, ev gotin gotinên wê demê ne. Balkêşiya Xelîl Xeyalî ya herî mezin girîngî dayîna wî ya Kurdî ye. Xelîl Xeyalî hem dubarê fikriyat da hem warê nivîsanî da hem jî di nava rewşenbîrên demê da bandorekî wî yê girîng heye. Erê rewşenbîr aktivîstek e, wergêrek e, heta wergêra edebiya yekem wî kiriye ku em bibêjin delîl destê me de hene. û esasiya girîngkewe ziman zanek e. Bû nimûne di nivîseka xwe yê Rojî Kurdê de wiha dibêje. Îro di rûyê erdê de nêzîkî 6 milyon Kurd heye û hemû biaqilin, hemû biçavin. Li milatê xwe ji bo misilmaniya xwe çend kitêb nivîsîne. Mamoste Xelîl Xeyalî yek ji kulîlkên zimanê Kurdî zanyarekî di xizmeta gelê xwe de û mamosteyê dahatuya Kurd û Kurdistanê bû. Rewşenbîr û mamosteyê Kurdan Xelîl Xeyalî ji gundê Zender'a navçeya Mûtkî ji dayîk bû. Bavê wî Yusuf Beg karmendê dewletê bû. Gerem li gorî çend bûyerên dîrokî yên ku em jê agahdarin û şahidê wan heye tev bigerin, dîroka ji dayîkbûna Xelîl Xeyalî 1864 e. Her wiha mixabin heta niha tu wêneyên Xelîl Xeyalî nehatine weşandin. Perwerdeya xwe jî li wir dest pê dike, li Bitlisê diçe dibistana taxa xwe, mehelleya xwe. Piştre derbasê medreseyên Bilîsê dibe wekî ku em dizanin di sala 16-17 da mîrekiya Bilîsê ser piyaye û gelek medreseyên xurt hene. û di van medreseyan da û di nav vê derdorê da edebiyata Kurdî pêş ketiye. Di sed sala 19 da û destpêka sed sala 20 tenê mirov binêre. Çend kesên ku di nav rewşenbîrên Kurdan da cihek girîng girtine ji Bilîsê derî. Wekî Xelîl Xeyaliyê Mûtkî, wekî Kemal Fevzî, wekî di kovara jinê da bi mahlasa Kurdiyê Bitlisî dinivîsîne Yüzbaşî Emîn Beg. Bû nimûne Feqîyê Teyran, bû nimûne Selîmê Silêman, bû nimûne Sewadî, Harisê Bitlisî û ji bo dema nêz jî Bediüzzeman Seîdê Kurdî. Ji wan yek medresa da jî Xelîl Xeyalî bi xwe dixwayîne. Wê demê mirovekî zîrek û têgihiştî jî Bediüzzeman Seîdî Kurdî bû. Li gor hin agahiyan ev her du welatperwer li Mûtkiyê hevdû nas dikirin û gelek wextê xwe li ser ilm û zanyariyê bi hev re derbas dikirin. Bediüzzeman Mele Seîdê Kurdî alimekî Kurd e ew bi xwe alimekî İslamê ye. Lê wî bandoreke mezin li tevgera Kurdî jî kiriye. Ew berî meşrûtiyetê diçe Stenbolê ji bo ku bûyî re baxivê da ku li Kurdistanê dibistanekê vekî, dibistanan vekî ji bo ilim, ji bo perwerdeyî. û ji xwe ew ciwanên li Stenbolê yên di nav tevgera Kurdî de gelek ciwan bi xwe şagirdê wî ne jî. Wekî Hemzeyê Muksî, wekî Mihemed Mihrî, wekî Mehmed Şefîk Arwasî. Ew bi xwe xwendekarê wî ne jî. Li gor şert û mercên wê demê rewşa malbata wî ya aborî nexerab bû. Ji ber vê yekê jî Xelîl Xeyalî jî çi derfetê xwandin û tehsîlkirinê dibîne, bikartîne û jê sûd werdigre. Bi vê awayî heta balixbûna xwe an ku heta 15 saliya xwe li Bedlîsê wekî ciwanekî zanyar hatibû naskirin. Hêja emrekê ciwan de 17 salî de ez neşa ji bin bûye memûrê dewletê
و جبر کو میمورا جبر بی وظیفه خویا میمورتی لگلک باجاران دگره مثال ام دزانه کو وقت کی لسیرتی میمورتی کریه 1890 ده وکی گلک کسی ویجی بری خدایا استانبولی جی پیواد نابری ده دمن کرد جی درخی تمنی خوی مای پرایل استانبولی در باسکه وەکی دەزانین دە دەستپێکە سەدەیە 19 de تایبەت لە ئیستانبولê هشیاریە نیشتمانپەروەریەژی دەست پێ کردبوو. وێ دەمێ ji Silêmanî، Qamişlo û ji Bakurê Kurdistanê çend zanyar û rewşenbîrên Kurd jî li paytexta Osmaniyan li Stenbolê civiya bûn. Wê derê nav aktivîst rewşenbîrên Kurd de xebitiye û em dizanin ku nav avakarên xwendekarên Kurd an jî bi qewlê wî feqeyên Kurd ku mela hêvî de xebitiye û heman demê de nav damez rînerên wî de cihgirtiye. استانبول د پشتی مشروطیتی یعنی پشتی سال 1980 ناوندا تفگره کردیه. Sedema ev yeki jiber ku İstanbul navend editin. Yani tülvederi dikarib gici gelek ber hemen dikariyaz bejim bari revşen biri de bu haze hamu ve şanlı veder edert kevin hamu roznamel veder edert kevin. Ez bejim medreseyin domdar 200 sal 300 sal 400 sal cihin ku perverde dedin veder edikarın ku bidomine. Xelîl Xeyalî jî hat Stenbolê. Hêkarê xwe yê debarê baweyekî pergalî sererast nekiribû. Berî hingê li ser armanca xwe ya yekemîn kar kir. Ew armancî bi pergalkirina elîfbaya zimanê Kurdî an ku amadekirina alfabeyeke rast û navnetewî bû. Xelîl Xeyalî ku li ser vê armancê di nav lêgerînekê de bû, rastî mirovekî zana û têgihiştî hat. Ew kes bi eslê xwe Kurd bû. Lê piştre bû nijadperestekî Tirk. Ew Ziya Gökalp bû. Di dema ez bijimem qala Ziya Gökalp bikin ya da şahsiyetin wê demê bikin rewşa wê demê çi ye? Rewşa aborî siyasî civakî ber bi ku derê ve diçe û ev kes pêşeroja xwe di ku derê de bibînin. Yani em ji bîr nekin vana însanin, mirovin pêdiviyê wan bi tişta hene, pêdiviyê wan ê jiyanê hene ji bo pêşerojê şixur razemeniyek çê dikin, dixwazin xwe li ciyekî bibînin, dixwazin nav civakê de pêşketî bin falan bêvan. Ziya Gökalp bixwe kesekî Kurd e. Heta ew berî ku fikriyata wî biguherê, berî ku bibe Tirkperest ew bixwe li ser Kurdî xebat dikir. Bo nimune nivîskara Tirk Xalide Aydîp adı var, di bîranînê xwe de behsa wî dike. Ziya Efendî dibêje ji ber ku li ser Kurdî xebat dikir, li Stenbolê di nav derdora Stenbolê de wekî Kurdperwer de hate nasîn. Yani divê wekî ez bêjim warê ilmî de warê fikrî de ez bêjim guherînek jiya pêşeroja xwe di İttihat Terakî de dî. Yani li gorî rewşa Kurdistanê ku wê demê nêr te belkî fêm kir ku ew ê nikar be derkeve pêş ji bo nîviya ez bêjim şixur rêyek dinê dîte. Yani bi tevahî dema ku mirov lê dinêre yani ev tercihekî ye. Du heval demek edrêj li ser alfabeya zimanê Kurdî ya bi her zaraveyê xebitîn. Çend dosyeyên weşanê amade kirin. Lê ji bo ku sererastiya dawî çêbike, Ziya Gökalp ew dosye bi xwe re hilda û vegeriya Diyarbekir. Gelek çavkaniyan derbas dibe ku wî û Ziya Gökalp ser ferhengekî û kitêbeka gramerê dixebitin. Lê dema piştî Kongre Selanikê ku Ziya Gökalp derbasî nav safên İttihat Terakî dibe, Stenbolê dema hev dibînin Xelîl Xeyalî dibêje ka ew materyalên van her du xebetan li ku ne tu bidî min ez ê kêfxweş bibim lê Ziya Gökalp dibêje min ew şewitandine. Îro ew xebat berdestê me nîne mixabin. Ez Kurdayetiye bikim ve bêjim derha Kurdan da bixebtim. Ew ê çi bide min? Ez di İttihat Terakî de bixebtim ve ez bêjim bi vî hewayê fikriyata xwe biguherînim. Ew ê çi bide min? Vana dane berhevûdinê û gora wî ez bêjim tercihek kir. Yani Kurdbûn yani wek rewşenbîrên wê demeyê ku mirov lê dinêre tiştek nade. Lê belê dema tu navbera 1914 û 16-18 da lê binêrî di İttihat Terakî de cî girtin polîtikayên Türkbûnê gelek tiştî de berte. Hem devletê de rêyek de berte hem ez bêjim yani şahsiyeta Ziya Gökalp da
büyük adayı xanî jî dete, imkan û derfet didete. Ku Xelîl Xeyalî rojî Kurd e, hetavî Kurd e, derbarê ziman de gotara nivîsandiye û beriya wî jî 1909 de bi navê elîfbayê kurmancî elîfbayek amade kiriye. Em ê bînin ku esas keda Xelîl Xeyalî ye li ber avê çûye. Murad bêje xwazî teslîmê însanekî wisa nekira. Mixabin ew xebat îro nav dewlemendiyeka wenda de tenê bi çend tevokan tê bîra me em vê awayî heyfa xwe pêtînin. Li gor hinagahiyan ev yek di jiyana Xelîl Xeyalî de derbeya herî mezin bû. Xelîl Xeyalî ku hêviya xwe ji Ziya Gökalp birî, baweyekî mecbûrî ji nû ve dest bi karê xwe yê alfabeya Kurdî kir. Wî bi xebatekî kûr û dirêj alfabeyek çêkir. Ku ew alfabe bi tîpên Erebî yekemîn alfabeya Kurdî ye. An ku di dîroka zimanê Kurdî de kesê ku cara pêşî bi tîpên alfabeya Erebî ji bo Kurdî alfabeyek amade kirî, Xelîl Xeyalî ye. Elîfbeya Kawsa be ku zarokê me zû hînê xwendinê bibin ji ber ku Silêmanî Ebdulkerîm jî tevlî vê münaqeşeyê dibe rojî Kurd e dibêje boçî mindalê Kurd zû fêrî xwendinê nabin dibêje. Vê yekê de gelo rola elîfbeya Erebî çi ye? Wê demê nexû sivikkirina vê elîfbayê li gor fonetîka Kurdî sazkirina vê elîfbayê jî dibe endîşeyeka vî nifşê ha. Înca wî barê diyar e ku Xelîl Xeyalî digire ser xwe elîfbayê çê dike vê elîfbayê çi kitêb hatine çapkirin em tam nizanin lê belê Saîdê Kurdî, Mela Saîdê Kurdî bo vê elîfbayê çend gotinan serv dike. Dibêje vî kesê yani Xelîl Xeyalî gîretek aniye meydanê, elîfbayek çêkiriye ku zimanê me muhtacê kemilandineka vî miqamî ye, ev jî re bengihek daniye. Ez jî şîret ehlê gîretê dikim ku bila berhemên xwe li ser vê bengihê ava bikin. Yani em tam teqez nizanin gelo ew elîfbaya ku nivîsandiye ji bunî dibistana ku dibistana meşrutiyetê ya Kurd ji bo wê nivîs ji bo zarokê ku çûn wê derê dixwînin nivîsandiye yan na? Piştre dem dema bi zimanê Kurdî perwerdekirina zarokên Kurd bû. Îca hewldanek li çemberlî taşê ji bo vekirina dibistanekî Kurdî dest pê kir û bi ked û xebatên bêş dibistan hate vekirin. Bi hejmareke piçûk be jî çend zarokên Kurd ên kesên welat parêz ji bo hînbûna zimanê xwe li wir hatin perwerdekirin. Ku sal hê 1910 bû. Ji bo perwerdeyê, ji bo maarîfê Kurd komeleyekê ava dikin bi navê Kurd Neşrî Maarîf Cemiyetî û ev komele li Stenbolê dibistanekê vedike ji bo zarwên Kurda, ji bo perwerdeya zarwên Kurda dibistanekê vedike bi navê Meşrutiyet Mektebî. Çêkerekê müfredatê û müderris mamosteyekê vê mektebê em Xelîl Xeyalî jî dibînin. Li derbarê vê mekteba yekema esriya Kurdî de ku nav rêziknama wan de dibêje em ê şaxên vê mektebê li Kurdistanê jî ava bikin. Lê em rastî agahiyên berbiçav nayên ka çend meh li ser piyama müfredata wê çi bû, kîja mamoste çi dersî dida. Em derbarê vana de jî zêde xwedî agahiyan nînin. Lê diyar e ji ber dîsa rewşa serdemê hatiye girtin. Gelo ev dibistana esrî berdewam bûye şaxên wê jî li Kurdistanê vebûna ki tesîreka çawa pêşî li Kurdan piştre ji edebiyata Kurdî bikirin. Ev jî muammayeke bo me. Piştî demeke mamoste Xelîl Xeyalî dîsa ji bo debara xwe ya jiyanê mecbûr ma ku karekî ji xwe re bibîne û di sihê çileya pêşî ya sala 1911 de dîsa bû karmendê Halkalı Ziraat Mektebî an ku hesabgiriya Mekteba Ziraatê a Halkaliyê.
لێ لەگەڵ خەباتên خوێن دەبارێ داعیەکی دەژی بە مەکتەبە زمانی کوردی مژول دەبوو. ji bo pêşketina zimanê Kurdî jî li ser ziman li xebatên xwe yên akademîk radwesta. Ji xwe beriya Xelîl Xeyalî di 19 îlona 1980 de bi heman navî Kovar û Cemiyetekê Kurdan, an ku Cemiyeta Teavûn û Terakkî ya Kurd hatibû damezrandin, lê Kovar neh mehşûn de, komele jî di sala 1912 de hate girtin. Lê Kurd baş ve neçûn. Nehî tebaxa sala 1912 de hêvî Kurd talebe cemiyetî an ku Cemiyeta Hêvî ya xwendekarên Kurd damezrandin. İttihat Terakî ji van karwêha nerazîne. Mesela serokê Türk Ocaklarî wê demê Sohbê Tanrı Över dibêje ev hêvî we çi ye we ava kiriye werin nav komela me dem em odekî bidine we wê komelê bigirin dibêjin. Xelîl Xeyalî ji hevanên xwe yên ku di nav cemiyetê de cih digirtin re bi israr ji bo derxistina weşanekî bi Kurdî pêşniyar dikir. Di dawiyê de pêşniyar hate pejirandin û xebata Kovara rojî Kurd dest pê kir. Herwiha ev xesasiyeta wî ye li hember zimin em pirî nivîsê wî de dibînin. Yani em nivîsê wî rojî Kurdê dinêrin em dibînin ku pirî hejmara da nivîsê ku nivisandiye qal dike ku zimanê me ji zimanê din nekêmtir e, ji Farsî nekêmtir e, ji Erebî nekêmtir e. Kesên ku bi zimanê xwe binivîsîne bi hezarat salan dikare bijî. Îro Ahmedê Xane û şerbêjim Feqiyê Teyran ev kesê ku vî zimanê nivisandine îro neviyê wan bi sed carî ez bêjim wan ji bîr nekirine û haya wan ji wan heye. Gazin ji şêx û mela û axayên mîrên Kurda dike. Bo ku li zimanê xwe xwedî derneketine. Metnê xwe Kurdî nenivîsandine. Demên berê de bo vî milletî bo dînê İslamî xizmetên mezin kirine lêbelê zimanê xwe milletê xwe ihmal kirine. Lazim e ev tiştên şeş îro rast bibe. Lê di vir de rewşeke xirab heye ku ew hemû li Stenbolê ne. Yani dûrî Kurdistanê ne. Ev dûrbûna Kurdistanê wan bê bandor dihêlê. Ji rewşenbîran zêdetir belki kemasiyek bi vî hav arîstokratên Kurd mecbur li vê derê niştecî dibe. Mesela duê demê de lê nêrin mîrekiyên Kurda hil diweşe û vana mecbûrê Stenbol û ez bêjim bajarên derveyê Kurdistanê dibin ew di nav civakê de nav Kurdistanê bi xwe de tahrîbatek mezin çê dike. Rojî Kurd sala 1913 meha Hezîranê de dest bi weşanê kir. Çend mehşûn de hate girtin. Li dewsa Kovarê di sala 1913 pêncê cotmehê dîsa birê vebertiya Mewlanzade Rifat, Hemzeyê Muksî û Xelîl Xeyalî bi heman naberokê Kovara heta wî Kurd dest bi weşanê kir. Ev xebatên Mamoste Xeyalî li Kovar, Komele û li zanîngehê bênavber heta 1914 berdewam e. Lê piştî 1914 an ku di şerê cîhanê yê yekemîn de wekî Kurdên rewşenbîr yên din derfeta xebatên yasayî nabîne, ew jî dîsa li ser xebatên xwe yên şexsî lêkolînên li ser ziman û nîştimanperweriyê Kurd dibe. Dema sazî û dezgehên Kurda yê 1980 ava kirine tên girtin hê 1909 da û piştra sazî û dezgehê din jî tên girtin û polîtikayên tirkirinê derdkeve pêş lê nerî nêzîkaya wî ye li hember ez bêjim Osmanîtînê nêzîkaya wî li hember İttihat Terakkiye helbest digoherîne. Yani piştre li xwe vedikerin. Yani Kurd, mîrata Kurda, zimanê Kurda, dîroka Kurda li ser van bijara zêdetir disekirin û divê demê de navbera 1912 heta destpêka şerê cihanê yekemîn wekî mirov dikare bêje wekî arkeologek dixebite li ser mîrata Kurda. Kurd çi nivîsandine, çi kirine, ji bunî Kurd mezinê Kurdan neyê ji bîrkirin mirov dikare çi bike. Divê demê de mevtamlê nêrin hemû nivîsê wî de referansê wî Ahmedê Xane ye, referansê wî Hacı Qadirê Koyî ye. Di fikriyata Xelîl Xeyalî de du kes tesîreka pir mezin lê kirine. Yek ji van Ahmedê Xan ye, yê din jî Hacı Qadirê Koyî ye. Hacı Qadirê Koyî helbestvanekî Kurdê sed sala 19 û 20 e û ya
لستانبولی هاتی استانبولی جی و دیسا لستانبولی تیسیر که مازن لجوان کرد کری هم به هلبستین خوا هم جی به شخصیت خوا او دنویسین خوا دا دائما پارچین جی مموزینه پارچین جی هلبستین حج قادر کوی قاروت که پس نیوان دده دبیجی حوجه ام جی که دریا وان دا بمشن وکی وان کردی بنویسن لناسنامه خوا خودی درکب. سال 1918 دیسا دست بکرنا دمین ریخستن و وشانگریه کردانه. کووارا جینجی جخوا کووارک جمعیت تعالی یا کردستان وشاندیه. دوی دمه دا وک نفساندن امزده نویسوی لقای نویسوی ناین. دجینه ده نویسنوی نینن. ده کووارا کردستان ده نویسنوی نینن. حتی وی داویه دجینه ده کسی که بناوی کردی بتلیسی هبو محمد امین بوز ارسلانشی و گلک کسانشی دگوتن او کردی بتلیسی خلیل خیالیه. لی وی داویه ایدی ام باش دزانن و هاتی اثبات کرن کو کردی بتلیسی نه خلیل خیالی. او چاق ام دزانن کو خلیل خیالی دجینه ده نینه. چما نینه گرم روف لسر وی بسکنه کسی که افقاس خودی باندور چما خو پاش تکشاند چما کتناف بیدنگیه ده. دما متارکه ده تقزم لقایتینه هیه belki zedetir ve deme ali rexistin bu yine dahiye. Yani dava bu nevan saziye da kovara da takaz xodi tecrübeye ki hatta niveleri hem cemiyete de hem ezbecim de kovara da hem de rojnameye da zedetir civan dert kevin peş ama pişt perde hem xayali dibinin. پشتی 1919 شون دجی مخابن لسرجیان و برهمین خلیل خیالی تیرا خواه آگاهی دستی مدنینه. یکو گوتیه من بخواد سال 1941 ده خلیل خیالی دیتیه روشنبیر و نویسکاری کرد موسی عنتره. حتی نی روز آمد تولید نری دنالبری دا belki پرکی بچوک تنه هیه. موسی عنتره هیه مثلا. بالکش هم موسی عنتر بیرانی خود وکی کو باست هی دبیجی هیجی فکر کردیتیه هیجی او آگری کردیتیه پیرا هبو. حتی کجاوی ناجی مودان کو لباوی خود اختیاری آویده لباوی خود نهرد دگوت از چاوال وینه میزینم او هم باوی منه هم جی نتو پرورکی کرد بناموسا. رحمتی موسی عنتر دبیجه جارا یکم اچوم استانبوله کو 1941 من زیارت وی شخصی کرد بیجه من کتابخانه وی دید اش کتابخانه خوشی چند تجدانه من لمخابن لپرسینه کی ده بنچاف کرنه کی ده اج دستم بچون اینجا او tam çubun nehal kune em ve qedere nizan mixabin. Lê çi kesên ku li ser dîroka Kurdistanê lêkolîn dikin hemû jî li ser vêyekê li heftên ku Xelîl Xeyalî di dîroka Kurdistanê de yekemîn pergala rastnivîsandina Kurdî çêkiriye, yekemîn kesek ku ji bo nivîsandin û xwandina Kurdî kedên herî mezinda ye û bi van tiştan serê xwe yêşandiye. Dibêje ey birayê Kurd dibêje em zamanekî aynî gundî de dijiyan şahiyê me şînê me yek bû lê piştre we bar kir wên çûn bajara dibêje wên çûn bajara lê belê we em ji bîr kirin we xwe jî ji bîr kir we zimanê xwe jî ji bîr kir